Dembaş, ev gundê Xanîka yê li Qoserê, li bakurê Kurdistanê. Li başûrî rojhilatî Qoserê dikeve bi sê kîlometran, ji 25 xanî yan malî pêk tê û 200 ta 250 neştecî li gund dijîn, karê çandiniyê û xwedîkirina dewaran dikin û hene ye şifêrtiyê û mamûrtiya dewletê jî dikin. Pirraniya mamûran yan muwezifan mamoste ne. Şagirtên zanîngehê jî lê hene. Hemû neşteciyên gund kurd in. Nivîskarek jî li gund heye. Bi navê wî Evdal Baqî ye. Ev agahî ji hêla Umer Guner gihiştin min û ew bi xwe xortekî ji gund e û ez bi dengê xwe dibêjim, Ez Elî Abdullah Kolo, parêzer im ji devera Dirbêsiyê li Rojavayê Kurdistanê û spas ji we re.